Li gorî zêrevan û xizmetkarên sinûrî meha Gulanê 100,000 penaber di rêya sinûrê başûrê rojava re derbasî nav axa Amerîka bûne. Piraniya wan ji Amerîka navendî ne, di nav da ji Guatemala ku hejmarek zêde ya xwecihên eslî di nav da ne. Tîma xizmet û alîkariya penaberan dikin dibêjin ew rastî pirsgirêkên li hev tênegihiştinê tên ji ber ku piraniya wan xelkê eslî yê Maya ne. 80% of the people that we receive 80% kesên gihane vê derê ji Guatemala ne. Nîvê wan ji xwecihên eslî yên Guatemalî ne ku Îspanî ne zimanê wan ê yekemî ne. Lê Îspanî li vê derê zimanê tekane ye ku danûstandinê pêk bikin. Helbet dema ku kesek were vir û bi Îspanî nizanibe ew ê pirsgirêk be. Li kempa wextî Smith dibêjîtin ew û hevkarên wê alîkariya penaberan dikin ku bigihin xezm û kes û karên xwe li Amerîka, nîşa wan diden kanê çawan bilêta basê bikar bînin. Lê pir zor e dema ku penaber bi tenê zimanê Maya bizanin ku ev nexşeye dehan devokên zimanê Maya li Guatemala nîşa me dide. It's our understanding there's over 17 Wekû em dizanin ku li Guatemala û herêma Honduras 17 zimanên cuda hene. Kesên ku li dêra bêniktind li navenda bajêrê me dimînin ji meha çiroya sala par were ji aliyê hevkarên Zankoa Arizona ve ku bi pirsên zimanzaniyê peywendîdar in li wê derê serederiyê digel wê xelkê dikin ku zimanê wan dizanin û şarezayê wê devokê ne û ew dikarin wergêrê bikin û wê karî encam bidin. Smith ya ku di nava civaka Guatemala da jiyaye ew dibêje devokên Kancabol, Mom û Keyçê yên herî zêde nava 25 devokên herî li pêşin bo axiftinê di dadgehên penaberan da li Amerîka. Lê dîsan pirsgirêka nebûna wergerên devokî heye ku bikarin xizmeta wergerandina penaberan bikin. I was surprised, I Ez guess. matmayî mam ji ber ku ev hejmara malbatên yên ji gundên xwecihî yên eslî hatine ku rêwîtiyek bi hezar mîlan e ew qas ji dûr bê zanibûna Îspanî hatine. Parêzvanên penaberan dibêjin ew nerihet ji ber nebûna wergerên pispor bi taybet bo penaberên ku bi zimanê Maya diaxivin û daxwaza penaberiyê dikin. Pirsgirêka axiftin û guhdarîkirina wan heye.